Vê îro di bernameya xwe de, di vê bernameya xwe de em ê bi minasebeta çilemîn salvegera pêngava 15 Tebaxê bi hunermend mamoste Xelîl Xemgîn re nîqaş bikin. Em ê behsa salên 80, notî, 2000î bikin. Pêngava 15 Tebaxê dema ku hat destpêkirin ji aliyê hunerê ve jî, ji aliyê hunera Kurdî ve jî weke pêngavek hat destpêkirin û me hemiya gelek ji me nifşê me, nifşê piştî me û hê jî vê pêngavê, vê tekoşîna 40 salî bi deng û awazên Koma Berxwedan, bi deng û awazên hunermendê weke Xelîl Xemgîn me bihîstin û bêguman gelek hunermendên me yê hêja, gelek hunermendên me yê ku şehîd bûne îro ne di nava me de ne. Em ê di vê bernameyê de hewl bidin ku behsa wan jî bikin lê piranî mamoste Xelîl Xemgîn ew ê ji me re behsa bîranînên xwe wê demê û heta îro bike. Mamoste dem baş, roj baş we re. Dem baş, silav û rêz. Mamoste niha çilemîn ya salvegera pêngava 15 Tebaxê ye û 40 sal derbas bû. Salên dûr û dirêj gelek berdêlên mezin hatin dayîn. Gelê Kurd bi hezaran şehîd dan, di nava van şehîdan de hunermendê me yê hêja jî henin, carek din em wan jî bi bîr tînin û di nava van 40 salan de di her qadê jiyanê de bêguman tekoşînek mezin hat dayîn lê qadeka mezin, girîng ku ev tekoşîna bêhempa ragihand gelê Kurd, Kurdistanê û dinyayê re jî qala qada hunerê bû û Koma Berxwedan bû û di nava Koma Berxwedan jî de jî hûn jî yani bay 40 sale tê de ne belkî zêdetir e jî ji xwe behs bikin. Ez dixwazim di vê bernameyê de di derbarê vê yekê de çend pirsa ji we bikim. Pêşî pêngava 15 Tebaxê dema ku hat îlankirin yan dema ku we bihîst hûn li ku bûn, yani xebatên wê hunerê di çi astê de bûn? Ez bawer im ji xwe wê demê Koma Berxwedan beriya wî hatibû sazkirin. Eger ez xelat im hûn serrast bikin. Huner kom hebû li Ewropayê. Hinekî em ji wisa dest pê bikin, paşê ez ê behsa hin qasetê we bikim, qasetê ey Botan ê dîsa ku tekoşîna Azadiya Kurdistanê, tekoşîna gerîlayan ragihand behs bikim ferm. Hemû kesên me temaşe dikin, silav dikin û hemû şehîdên me di serî de jên 15 Tebaxê de dest pê kirin Egîtê Egîtan di şexsa Egîta hemû şehîdên Kurdistanê bi hurmet, bi hurmet bi bîr tînim û ez wisa dest pê bikim. Erê hevalê Amed, ew jî bîranînkî wisa ye ku dema ku 15 Tebaxê çêbû, ji berî 15 Tebaxê kar û xebatê me hebû. Kesên ku em yani wê demê ez li Suudiya Erebistanê dixebitiyan. Hevalên wê demê şehîd jî hene, kesê ku te diyê wê demê ragihandin û ew gelekî kêm bûn. Em wek komekî karkeran li wira em giştî bûn hevdu. Serkêşiya wê hunerme şoreşgerekî pir hêja sala 88 şehîd ket Hüseyin Yorulmaz. Serkêşiya wê xebatê wî dikir ta ji salên 78 de me dest pê kiribû. Lê heta ku em gihîştin 15 Tebaxê 1984 ew wê demê tim di navbera me û ev şoreşgerên Tirka, çepên Tirka gelek nîqaş hebûn, civîn hebûn. Em hin cara dihatin hember ev dihun. Taybetî jî mesela derdora me hinek hevalên Tirk hebûn. Ew na jî bêm ew hinek gundewarên derdora li Ruhayê, li Urfayê derdora gundê Serûk wana hene li aliyê Bîrecikê. Bîrecik Xelfetî. Erê, ê Xelfetiyê wek Erehê, wek nizanim Elxirê, wek Cibînê ve gundina tê de gelek kesên Tirk hene, belkî ew çîka wan jî yani bi kûraniya xwe ne Tirk in jî ama bûne Tirk yani wisa ber ku dibe hinek Arnavut in, hinek Ermenî hene, yani gelek ve hinekî homojîn di wir de ew bûne. Îca piranî wê şoreşgerine ji wê demê ji wê gundina bûn. Ew piştre gelek şoreşgerên hêja ji wir derketin, gelek hevalên baş derketin. Çi dixwazim bêjim? Ew dema ku 15 Tebaxê çêbû, çavkaniya me ku bêtir me xwe lê yanê me jê agahî digirtin, belkî her mehê carkê, 20 roja carkê ku pêwîst dibû têkilî me bi telefonê ya bi Rojava re yan bi serokatiye re çêdibûn. Yan jî li Ewropayê adresek dudu yan navnîşanek dudu hebûn me têkilî wisa dikanîn ji ber ku ji me re êdî ji sala 85 de ji me re wek rojnama serxwebûn yan belavok derdiketin tiştê wisa digihîştin me. Têkilîn me tenê wisa hebûn lê bêtir xebata me di nava karkira de hebû. Yani li wir jî hûn di nav mesela li wir jî dema ku we karê şoreşgerî dikir li Erebistana Siûdî sal 87 78 erê alîkî jî xebatê hunerê falan tune bû hûn xwe pişt re Xebatê hunerê hebû yani hunerê hebû ama xebatê digotin Yani xebatekî wisa resmî ne ama min stran digotin, min hewl dida min albûm kasêt dadigirtin. Yani ew ewkî min wisa hebû. Îca em kom Li Ewropayê jî ji xwe xebatê hunerê sazî hebû ez bawer im. Pişt re dest pê kir. Yani dixwazim erê pişt re dest pê kir. Yani ez behsa sala 1978 dikim. Ji 78 wê demê hîn partî jî nebîbû, Partiyên Şoreşgerê Kurdistan. Yani kombinekî me li wira çêbû ku hîn partî pişt re çêbû. Em piştî salekê şûn de êdî ew gihîşt me ku partî bûye partî wek min gotî bêtir ew hevalê Husên. Yani we salekî şû de bihîst ku PKK hatiye. Hemen hemen erê hemen hemen tiştekî wisa bû. Ew ji xwe me 20 şûn de hevalekî işte sala 1980 bû ez bi texmîna min erê 80 bû. Hevalê Tajdîn Husên ji hevalê Rojavayê ji Qamişloyê. Ew şükür niha jî sax e. Ew kesê ku hana vaya PKK rabû nivîsandî ew bi xwe. Ew dema ku me partî erê dema ku me partî bîst yani sazbûna partiyê û ew ê ew heyecana wê bî aslında ew vaya PKK ew bî berê nivîsandibî vana xortê Kurdî rabûn. Wisa hîn bî. Pêşî xortê Kurdî rabû kir piştre kir vaya PKK rabû. Erê eynî wisa bû. Çiya belav bû. Eh eynî wisa bû ew wisa dest pê kir. Îca ew duê demê de hevalên wek min gotî Husên Yorulmaz sala 88 şehîd ket li bi xwe ji Semsûrê bû Adiyamanê bû û li wir şehîd ket û her wisa Yani di piştre çû gerîlla li şer tevlî bû. Her wisa Salih Mislim bavê welat na hevserokê PYD'ê ew em yani ew jî em bi hev dira bûn. Hevalê serbestê min li Reşîdeyê 31 sala tiştekî wisa zîndanê de ma ew jî wek gerîla esîr ket destê dewleta Türk. Berî salekî hat berdan. Ez bawer dikim niha jî dîsa li çiyayê nû azad e, dîsa jî azad e niha hevalê serbest. Yani û gelek hevalên din ji aliyê Rihayê belkî hinek hevalên ez navê wan niha ber ku li saha ew navê wan naxwazim. Ne. Yani ji bo ku ew neyse gelek alîkariyê wan jî çêbû taybetî kesên me ku ji aliyê Rihayê bûn. Heta jî yani kesên ku ji malbata serok hebûn nav me de dixebitîn. Mesela Husên Öcalan ez wisa bêjim bavê Ömer Öcalan e va parlamenterê me ew jî li wira cem me bû wisa aktîf nebû ama wî jî rehmet kir ew jî bi nexweşikî pişra rehmet kir çû û yani demekî wisa dabû. Îca dixwazim çi bêjim yê ku heniye 15 tebaxê ew mizgîniya wê da me Hevalekî Tirk bû ji gundê Elxirê yani ew gundên ku ez behs dikim nêzîkî Xilfetiyê ew gundên ku Tirk in bi xwe jî Tirk bû. Piştre ew heval jî tevlî bû navê wî Ehmed Çolaq. Ehmed Çolaq piştre şehîd ket. Ez neşaşim 1992 bû 93 şehîd ket belkî tam di bîra min de nîne. Ez ber ku piştî Siûdiyê ve qetiyam şûnda sala 85 şûnda ew hevalina tevlî bûn. Ema wî hat hevalê ku herî me re nîqaş dikire li hemberî yani alî îdeolojî da û aliyê. Bêm ev tekoşîna çînayetiyê û ya netewîtiyê me ku pir nîqaş dikir hevalê herî tûj bû. Wî dema ku hat ev mizgîniya 15 tebaxê da me, ewana bi şev ji radyoyê BBC guhdar kiribûn. Ew ê heyecanekî mezin bi wî re çêkiribû ev ê mizgîniyê. Û ew ji wê pê de jî bû hevalê partiyê yanî bû hevalê me hêdî. Ez wê demê nikarim yani wesif bikim. Me me herhal du roj sê roja me xwe li bendê em li bendê man hêdî em di xebera di xeberê di televîzyona de ê radyo de dibîsin û rojnamekî Suudî Erebistanê ew xeber weşand ew resmê Er û Şemdîn jî pê re weşandibûn lê bi eskerê Tirka ye ew tiştekî wisa tabî ew ji bo min bû çavkanîkî mezin heyecanekî kelecanekî wisa mezin bû. We got hema min demek ev tişta çêbûye. Tiştekî wisa bî ber ku germahiya wê demê hevalaya me bifikir ew kelecana me wê demê piştî 12 Eylûlê zulma ku çêbûye ew bêm ew dengvedana ku ji zîndana dayî zulma ku çêbûye wehşeta ku li ser Kurda çêbûye dengvedana wê li her derekê bandorê xwe hebû. Ama dema ku bi taybetî jî Kurdistana Bakur yani Bakurê Kurdistanê ku rabê tiştekî wisa bike cude ye. Yani di di mêjûyê Kurda de di her tiştekê Kurda de va cihekî wê cude heye. Em vê giştî zanin hemû kesên spor pispor û ku bi stratejiya mijûl in ew kesina jî zanin. Kurdistan çêr yani pirsgirêka Kurdistanê wê ji Bakur dest pê bike. Çareser jî wê ji wir be ku Bakur yani Bakurê Kurdistanê ku negîne armancekî tu ewlehekî beşekî din tune ne. Herkes vê dizane ji bo wê ew hesasiyeta wisa di hestên gelê Kurd de jî heye. Ew dema ku tiştekî wek 15 tebaxê çêbû mirov niha pir zehmet e mirov bînê hestên wê demê tarîf bike yani wana bide naskirin bide ew kirin. Xwe xwe pişt re we bi stran û awazên xwe ev ya kêm Erê. Îca mamoste piştî Suudî Erebistana Suudî te yani hûn hatin Ewropa ya jî hûn çûn Sûrî Rojhilata Navîn man yani hetanî beşdariya we karê xebatê ê amadekirina yekem kasetê derbarê pêngava 15 tebaxê koma berxwedan de hinekî behsa wî jî bikî baş dibe. Erê. Ez nij berî hîn ku werim Ewropayê ez 1985 derbazî Ewropayê bûm. Ew heya wê demî jî Suudî Erebistanê bûm. Diçûm dihatim Rojava, diçûm dihatim bêm li gel hereketê wek bêm demê di havînê demê di ku derfet çêdibûn lê Me xebatên min yê hunerî yani yê strana bi bi dema bêm berxwedana zîndana de 80 û şûn de gur bû. Yani taybetî bêm şehadeta Mazlum ku çêbû şûn da pişra 14 tîrmehê zêde deng veda. Wek min gotî çavkaniya herî mezin belkî wê demê radyoya BBC bû. Me hemû xeber ji we re guhdar dikirin radyoya BBC. Bi her zimanî jî nûçe didan. Erê bi her zimanî jî nûçe hem bi erebî hebû bi tirkî hebû. Me qet nedida revandin her kesî mîna ew ê guhdar dikirî. Mîna ku çawa dema ku Me TV derket yani însana her kes di saeta Me TV de her kes dihatin ber û diniştin. Ew ji bo me ji wê demê dema ku ragihandin tune bû tenê ew BBC bû. Ew jî eceba agahiya rast bide rast nede. Lê ji bo me muhîm bû. Xebata min hunerî wê demê dest pê yani wê demê zexim stand. Min ji berî wê jî xebatê hunerî dikir. Ew bi bi berxwedana zîndana re em wê grûba hevala wek me her kesî ferz kir ku em tişta çê bikin. Me êdî lora kasêt dadigirtin. Me wê kastin em diçûn nava karkiran me karê tevgerî dikir. Me têklî çêdikirin, işte me nas bikin, em wan nas bikin, em têkliya wisa bi hevdu va girê bidin. Îcar Siûdî ji welatekî fere ye. Mîna vê Ewropa yanê ji serîkî heta serîkî 1200 1500 kîlometre tu diçû dihat. Ez pişt re bêm işte mesela koma berxwedan êdî 83 şûn da li 83 li Ewropayê hat damezrandin. Ew ê demê ku bêm xebatên me mesela kasetên me çêkirin me dîrekt ji wan re şandin. Yani têkiliya me bi hev re hebû. Erê têkilî me ji ber ku bi Ewropa re ji berê de wisa hebûn. Min berê behs kir ha. Heta li ku wê demê me tiştên ku çê dikirin me şandin, ew di wê demê de hîn ji berî werin bi Ewropayê. İşte meselen ew strana vaye PKK rabû, Şehîd Sefqan wana hema girtin çê kirin. Bêguman ew tenê muzîka wê guhertin, me muzîkekî din ji wê re çêkiribû. Îca Pişt re ew marşekî din min digot ewa stran ewa ji bo me dibî moralekî mezin wek çawa bêm koma berxwedan fermiyetekî wê heye û em jî em hîn amator in em dûr in bêm koma berxwedan stranê me rakirin stran hewa bû hevgirîdanekî zêdeyî xurt. Yani bandora wê gelekî ser xebatên ku me çê dikir jî çêbû. Ez pişt re işte pişt re yan serokatî ku hêdî girîng tu li vira nebî tu girîng here biçê huner ku û sala 1985 bû nesîba min ez hatim û heta roja îro li vira asê mam. Belê. Wextê te hatî kî yani gruba we wê çaxê kî û kî hebûn? Ez dema ku ji berî werim, sala ku ez werim ji berî ku ez werim bi pênc şeş heyva yan di ez heyva 11 datim, heyva çara da yan 16 Nîsanê şehîd Sefqan ano şehîd ketibûn. Ez negiştim ser hevalê Şehîd Sefqan. Yê ku li vira aslında huner kum ava kirin hevalê Şehîd Sefqan bû, Şehîd Mizgîn bû. Şehîd Mizgîn wê çaxê li wir bû ya ew jî vegeriya bû? Li na dema ku ez hatim li vira li Ewropayê bû. Ha dema te hatî li wir. Ez hatim erê destpêkê jî min ji xwe hevala Mizgîn dît. Ew hevala Mizgîn ji wê demê ji xebata çandê derbazî xebata gel bûbû. Hema hefta ewilî bî me hevdi dît min re got ku em got heyanî tu biçe kaxetê te çêbibin karê te burokrasî çêbibe ku heya tu vegerin ku ez jî vedigerim xebata çandê û rastî jî wisa bû. Em pişt re heyanî işte bîm wek berpirsiyara me bî wek berpirsiyara xebata çand û hunerê huner kom işte di nava huner kom de koma berxwedan hebû xebatên tiyatro hebûn ê şano Xebatê govendê hebûn û piştre me dest pê kir ku me şube vekirin yani liqên huner ku li Almanyayê, li Swîsrayê me li gelek jî wisa liq vekirin. Belê. Mamoste ji xwe piştre înca ez bawer im kasetê yekem ê Botan bû 87 erê. Dikarî hinekî erê dikarî hinekî behsa wî jî bikî ji ber ku ez bi xwe jî tê bîra min zarokiya min de me Li wî kasetê gudarî kir û teyî serî heta binî behsa şehadeta Masum Korkmaz dike. Dixwazî hinekî behsa wî bike ji ber ku ew kêm zêde çîroka 15 tebaxê ji dûr daye yani. Yani ez berê destpêkê de wisa bêjim çi berhem çi xebatên koma berxwedan xebatên huner kom xebatên çandê bi tevayî di salên hetanî salên dawiyê salên nodî ku dewam kirin Ev herî bêtir berhemên serokatiyê bûn, berhemên serokapo bûn. Xara kî çi dibêje bila bêje, min jiyan kirî, min di nav de jiyan kirî, hem jî bi berpirsyartî hem jî di sefê yekê de min xwe şahîdê vê yekê me. Heyanî ku serok jî berî bikeve esaretê jî, çebayê ku wî dayî, berhemên ku yani çebayê wî derxistine ortê, di işte koma berxwedan berhemên koma berxwedan in, xebatên çandê ne, ew nirxên ku hatin avakirin ji wê çeba nebû. Çima? Serokatî pir cude û. ji destpêka vê xebatê de bi rengekî herî hesas ser vê xebatê sikî. Bi xwe girêdayî serokatiyê ve xebata me. Me heta demekê jî nizanî. Me heta demekê me nizanî, rastî jî heta belkî sê çar sala me nizanî ku em wek sazî, wek rêxistin em dîrek girêdayê serokatiyê ne. Ewqas girîngî dida. Ewqas girîngî dida. Perspektîfên serokatiyê niha ku ez li vir de behs bikim min berê dokumenta de gelekî behs kirî, belkî dawî nayên. Yanî serok destpêkê de em pir ecemî bûn, ez ecemî bêjim ya jî bêm pir bê tecrûbe bûn, tecrûbeyên me tune bûn. Em gişkî ciwan bûn, ew bûn em topî hev di yanî topî hev di kiribûn, em hatibûn cem hev du, em bernama çêdikin, muzîkê çêdikin, hunerê çêdikin. Ema usûla wê çawa ye, wê çawa bê. Me gişkî bi tecrûbe qezenc dikir yanî me. Profesyoneltiya me tune bû yek ya du duyê jî perwerdeya me yî aliyê bê ew ê tune bû. Em gişkî însanî bê perwerde bûn. Serokatî bi telîmatên xwe, bi her tiştên xwe, mesela li ser me ferz bû her çalakîkê, her şevikê, her festîfalikê an jî mîhrîcanikê girîng e em Kasetên vîdeoyê wan bişînin serokatiyê wê temaşe bikê. Eva yanî ji bo bêm tiştekî telîmat bi eva nedate ew kirin. Îca serokatî ser dema ku em temaşe dikirin ji wê nirxandinên çawa ji me re dişandin. Yanî nirxandin heta gelek caran rexneyê me kirine yanî gotin Ku tu hunermend bî, tu derkevî pêş ser dikê, pêşa milet distirî, tu nizanî porê xwe şe bikî, tu nizanî cilê xwe xweşik li xwe bikî, tu nizanî estetîka xwe çê bikî. Wê demê tê çi hunerî çê bikî? Yanî hetanî vê derecê rexneyên serok hebûn, perspektîfên wê hebûn. Min çima we got, di her demê de yanî her sê mah, her mehekê hin cara, her çend demekî tim di rêya telefona re an jî bi rêya bêm kaseta re serok teybetî em gî top evde dikirin saetekê du saetan ser telefonê dengê telefonê me vedikir ji me re civîn çêdikir bi vê rengî. Û hemû perspektîf yek û yek li halê hevala dipirsî. Niha dema ku em ji wê sohbetina derdiketin her yek ji me dibû mîna bombekî digot ez niha ku derê de biteqim ne yanî me moral digirt me ew digirt û me perspektîf derdixist. Îca 1986 a di şehadeta Egîd dema çêbû wê demê de belkî min ji te hejmarekî serxwebûnê taybet heye wê demê derket hîn bîra min dayê û posterên Egîd derketin nameyên wî derketin ew ew hejmara serxwebûnê taybetî tevayî nivîsê serok in serok re de nirxandî ser Egîd dinivîsîne aslinde Ew albûma me hinekî ruhê wê, tema wê me hinekî ji wê nivîsina girtin. Ji xînî vê jî serok me re mektûbek taybet ji huner komê re yan ji hevalên me yê huner komê re me yek û yek navê me tê de gotî ji me re şand. Yanî ser ji bo şehadeta Egîd tiştekî wisa ji me re dibêje. Filan filan heval dikane di rengê klasîk de tiştina wisa bêje. Em dikanin ser bên kesên wisa wek Egîd ku ji bo gelan şehîd dikevin, wana qehremanê mezin in. Va qehremanina piştre çawa dibin destan, çawa dibin di dibîstana de, di dîroka wê miletî de çawa dibe nirxik. Yanî mektûbekî wisa dirêj dirêj nivîsandibû ji me re şandibû. Ew giştik ji me re bû çavkanî hana ku em xwe li xebatekî wisa yê ew ê girî bidin. Xebatekî wek wê albûma ku me derxistî. Bêtir jî ew xebata wê albûmê ez bûm, hevala Mizgîn bû, Seyîd Xan bû. Yanî em sê kes Hinekî ew ê me wê demê jî herhal bêm kapasîta me an jî ew ê me tevgerî wisa hewqa me re qebûl dikir. Me bêtir ew xebata wek salekê me ew xebata dewam kir. Lê di şertên pir zehmet de me ew xebata pêk anî hat û Terzekî cude bû yanî terzekî ji terzê me ku berê wek koma berxwedan wek tiştên ku hunerkom derdixînê. Me hinekî êdî em enstrûmentên din bi kar anîn, di hinek strana de me harmonî bi kar anîn, ew kirin. Wê cudehiyê destpêkê de hinek însanan qebûl jî nekirin. Ber ku hînî me yî tiştekî bîn, hînî me yî dawul û zurnê û tiştên govendê û yanî tiştên wisa bûne. Emo bû stîlekî nû, bû ewekî nû dema ku derket şûnda jî. Piştre bandorê wek te gotî te bi zaroktiyê xwe bandora wê kişandî. Heta niha jî bandora wê wisa ez dikanim bê heye. Ez dirêj nekim va meseleyek kûr e. Mamoste li gorî fikra we yanî ji ber ku yanî hûn bi xwe di navê de di navê de ne ji destpêkê heta niha stran ya jî yanî berhema herî Zêde ku em bêjin pêngava 15 Tebaxê îfade dike kîjan li gorî ve. Belkî yek yanî zehmet be meriv bêje ewa û ew e lê Erê, erê zehmet. Navê di dosyetkarî bêjî û çîroka wan jî. Meriv dikane vê wek sembola bike. Meriv dikane bi hinek ji wan sembol ne. Yanî Ew pir zehmet ez bêjim filan strane ya a 15 tebaxê. Me ber ku bi dehan belkî bi bîstan ew hene. Stran hene li her gorî her demekê tim derketine. Mesela yek heye tim tê gotin argeke argeke bû artêşa gelê min. Mesela min xwest wê bêjim ne. Ew ew koma berxwedan de bû. Rehmetiyê Dilgeş meselen ew gotî lêxe gerîla lêxe ewa hêdî ketî devê milet. Ne tê bêjê meselen Şehîd Serxan berê bi Tirkî gotiye ku ew strana bi Kurdî ba wê ewa wê di nava gel de hîn zêdetir bû. Yek ya din jî ku muzîka Kurdî ba. Yani ew ê demê demî ki wisa bû hin cara muzîkê di miletê din jî danîn dixistin ew. Mesela me internasyonel ew merşa internasyonel bi sala bi sala me got ji zimanê din gelek mileta gotine eynî muzîkê ema me got şûnde jî piştre ji me re ceza got ez bawer dikim dorî 20,000 mark bûn wê demê. Me cezayê wê da. Perekî mezin bû. Erê ew wê demê tiştên wisa dibûn yani ew ê di miletên din jî me tişt danîn û hem jî heta nava muzîkê di me de nava berhemê di me de ev jî tiştekî ne eyb e yani bêm wek ew ê lêxin biran û lêxin ala sor bilind e. Ê normal ev yani muzîka Kurdî nîne. Ya Rûsayê vay berê ta yani hîn şerê cîhanî di duwem dî de Rûsa gotine. Lê piştre Kurda qulipandine Kurdî jî Kurdî jî gotine. Ya tiştê wisa niha mesela çerxa şoreşê ez zanim bi çend tene ziman gotine. Hatî gotin yani na Alman dibêjin bi Îngilîza gotine ew ê rojê yekî ji min re şandî bi Spanî gotine ez ecayîb mam. Îro çerxa çi dibêjin ema muzîka me Îro çerxa yani muzîkê belku û hem taybetî mijarekî wek 15 tebaxê bi bi şehadeta Egîd re Di yani bim di mêjûyê hunerê de tiştekî din ava kir. Tiştekî cude. Wek çawa tu bêje 15 tebaxê hemleyekî mezin bû ema sakî Egîd jî ew temam kir yani pê ez di yani ji aliyê ewa hunerî de dibêjim. Mesela berê me tim digot hatin hatin va 15 tebaxê rabû ema dema ku bi şehadeta Egîd re ew hatin filan bêvan gîr pişt ma. Yani bir tiştekî din xwe guher. Yani hinek hinek berhemên we weke ew ji aliyê edebî û hestiyarî de jî însana girêdan tekoşînê mesela ev qasîtê ku em behs kirinê ji bo şehîdbûna Egîd Masum Korkmaz dîsa Çiyayê Sasûnê piştra Mihemed û yani vana yek têne bîra min yani ji ber yani ji ber şehadet jî zêde bûn piştî tekoşîn Bilind bû şehadet jî zêde bûn, însanên giranbiha şehîd bûn û li ser wan şehîdan ne li ser hemiya bên jî bêguman di şexsê hinek şehîdan de berhem hatin çêkirin û evana jî hîşt ku bi milyona însan vê tekoşînê nas bike bi hezaran ciwan li ser şopan bimeşin. Hevala me ez dikarim vê bersivê wisa bidim Kurd esil sirra wê yekê gişkî di dil de ye di mêjî de ye. Ew her du dema ku bibin yek yani hest. û bawerî. Ew hest û bawerî dema ku gur bin dikanin gelek tişta biafirînin. Me hinek yanê ew em bêm di dîrok yan di xebata me de di dîroka me va xebata çandê de ez yan tenê bo xwe dibêjim ez di hevalê de xwe jî wisa zanim ku hene. Hinek tiştin hene anî den hatin di wê deqê de me çêkir. Yanê meselen ew strana Mihemedo bawer bikin min hewa di stûdyo de gotî. Min serê muzîkê nexebitiya min. Nameya bavekî şervan ji me re hatibû. Bavekî şervan bî. Em ez di stûdyo de bûm. Yanê herhal ez û Seyîdxan bû. Seyîdxan bi ber ku name bi Tirkî nivîsandibî. Seyîdxan xwend em gelekî tesîr bûm û ew aranjorikî me yî Tirk hebû. Me wî re min got ka tu ewa binî bid min we em bi zimanê muzîkê dem dibêjin. Tu tenê ji min re orgê vek min re dem deng were. Got kuja min got tu ew ê sol bid min yanê tonê sol sol tu bid min da min ez ketim stûdyo min wisa got. Min ne nivîsandibû, min ne tiştek nekiribû. Belkî te wê wextê nefikirîbû ku ê vî ewqas deng vedê ewqas. Na, min qet wê jî nefikirîm. Ez wê jî nefikirîm. Bawer bike ew cihê Sason jî wisa bûye. Stranekî din heye ew helbesta wê ket destê min, min û Zozan û Cemalê Tirîj ve stûdyo de me gotî li ser Helebçeyê. Di stûdyo de yanê muzîk tiştekî wisa ye û dema ku hest radibe bawerî xurt dibe tu zanî ber ku bawerî heye hesta te radibe tu zanî tê li ku xwe yanî hedef çi ye tu wê nas dikî li gorî wê de hedefê tu diherike ez wisa tehlîl dikim yê me wisa bû yanî ev tiştê dosta bi serê min hatine. Bawer bike berî du roj sê roja bû Cemalê Tirî dîsa min re xeber dide, min re ew strana şandî. Min jê re min got Cemal tê bîra te kura em hundirê stûdyo rûniştin, hundirê stûdyo de bû ez û tu û Zozanê bûn. Te va ew peyvê duê jî ew yekî ji mala yekî ji va Xeznawiya bû. Salî çûnî wefat kir rehma Xwedê lê bê navê wî çi bû min ji bîr kir. Fethullah bi ne Feth Min navê wî tam ji bîr kirî ema pir xweş di yani bi di stran di helbestê de navê wî pêt bû. Pir xweş nivîsandibû. Ay de hayê wey hayê me wisa wek uzun evet çîkê de got pişt re min got cem min re tu jî bêje Zozan tu jî bêje min kaxet da dest wan me wisa sê qite gotin bû stranekî herî ciyê xwe heta niha digirê. Gotina min ew yani 15 tebaxê ew bandora ku ser ruhê însana dikir, li ser ew dikir kê bawer dikir ku 15 tebaxê wê çê bibe, çê bû şûnda jî ew xwe re qehremantiyê bike. Ew heyecanê de yani gel re çê dike bi bi hestê tey netewatî hestê tey ê şoreşgerî vana dêlê ku Tu li tişta bigere, dêlê dixwaze tu tiştekî bikî. Te te bêm te zor dike dibê re bi çalakîkê bike. Belê. Mamoste niha ewqas tiştê mezin yani berhemên mezin ku hê bi dehan sale dijîn hatin çêkirin û ew ê hê bijîn jî. Li gel vê jî li gorî fikra wê, li gorî tecrûbeyê wê ewqas salên dûr û dirêj hunera kurdî, koma berxwedan vê pengava dîrokî çiqas ragihand û dîsa pê ve girêdayî yanî tekoşînek îro dewam jî dikare dewam dike bi riya hunerê çawa dikare were ragihandin? Ewela min ez dikarim wisa bêjim. Li gora min yani heyanê sala 2000 jî hunera Kurdî esna rolê ku yani ber bi vejînê diçû. Ez vê tim dibêjim heyanê sala 2000 pêşengtiya hunerê di di aliyê me de bû, destê Kurda de bû. Ew ji 2003 de dinya jî gelek hat guhertin, em jî hatin guhertin, her yanî her tişt hat guhertin. Wê guhertinê bi xwe re gelekî negatîf ew kir. Tiştên pêwîst e girîng e ku ji bo hunerê razemenî yanî yatirim bata çêkirin. Hesabê wê bata kirin paşerojê wisa bibe ber ku xelkê didîtin ku dinya çawa tê guhertin tedbîrê xwe distandin. Em ême ber ku em ne dewlet ne xwedî sîstemekî an dewletî an jî mayinde ew nîne. Mixabin di wê derbarê de tedbîrê me jî kêm bûn tune bûn. Rewşa ku em belkî niha yani ber ku ez dixwazim bi kuya ber ku ev pirsikî mijarekî gelekî kûr e girîng e mirov baş erê meriv ku kûr jî nebe wê demê wê şaş were fehm kirin meriv nirxandinê ku ew neke lê ez dibêm di rewşekî gelekî xerab de tiştê ku niha derdikeve yani bêm çanda kurdî hunera kurdî ber bi ku ve birine. Li gora min tam liyaqî ew ê işte niha ketî rewşa ku çawa çandekî di bin qirkirinê de tam ew navê qirkirinê heq kir li xwe ev hunera kurdî ku rêya ketiyê ev pêşketinên ku çêbûn di va 20 salên dawiyê de ku çawa nedikanî Yani xwe biparêze, em nirxê xwe niha nikarin biparêzin. Yani em ketine rewşekî wisa em nirxên xwe yî ku me ava kirine em wan bile nikarin biparêzin. Yan jî belkî tiştê herî xerab niha niha em ew ê jiyan dikin. Va ziwabûna hafizekirinê yani hafize, hafiza me ziwa dibe. Ew kembaxîk pir mezin e. Em bi xwe însanê vê hereketê, vê şoreşê ne. Em gişk berhemên vê şoreşê ne. Em bi xwe duhoya xwe ji bîr dikin. Ya duho çi derbas bûye bi serê me, çi bi me hatiye ewa me. Em vayê zû ji bîr dikin, zû na ew nakin. Ji bo wê jî hunerê ku tê çêkirin niha gişkî hunerekî piyaseyî dejenere min got aynen va ewa qirkirinê heq kiriye. Eva tam ewa qirkirinê jiyan dike. Tiştê ku niha tê çêkirin ev piyaseya ku niha di çavê her însan de, di çavê dîrokê de, di çavê ilim de, di her tiştî de hunerê dêxînê, hunerê dejenere dike, wisa binpê dike. Ez vê di kujan manê de dibêjim? Di manaya hana ku em wek gelê Kurd xwedî çandekî hew qedar mezin û me hew qedar nirx jî ava kirine bi ser de. Ema vê rewşa ku em hatin gihîştinê niha ji bo ku ez bêm yanê ez xwe bidim naskirin di vê serdema dîjîtal de ji bo ku ez di ewa populîzmê de herim, Ez ji bo xatirê populîstiya xwe Her nirxekî ez him ji bîr dikim yan him di hafiza min de namîne, him jî ez pir rehet dikarim wî bi erzanî bifiroşim û xwe re wî meşrû dikim. Yanî va tiştekî pir xerab e. Yanî bi zihniyetekî mêjûyê me yê ewa hunerî dikuçê. Yanî ne tenê dejenere dike, tune dike. Hinek tiştina bi me bi zorê dide qebûlkirin. Bi me dide qebûlkirin ya hêdî ez ez ji bo Bo gerîla, ji bo rizgariyê, ji bo şerê li Kurdistanê, parêzvanê, ez ji bo vana strana nebêjim, ez ji bo şehîda nebêjim. Ez girîng e tiştekî wisa bêjim ku bila lînkên min zêde bibin, bila kesên min guhdar dikin zêde bibin, bila ciwanid niha nizam çi. Yanî ne naverok daha zêdetir rayting tê esas tê girtin. Yanî hele bifikirî yanî kembaxekî çawa mezin e. Îcar li vira ser kesên ku Xwe berpirsyar bibînin di hunerê de, di di her tiştekî de, gelo eceba çi xwe vê dikarin bifikirin? Çi xwe dikarin tedbîrê vê rakin? Tedbîra herî mezin hew e ku tu bikaribe tiştên mezin çêbikî, alternatîfê wê dîne. Niha me em vê girîng xwe re qebûl bikin, ez tim jî dibêm girîng em qebûl bikin. Hinek tiştên ku girîng me destpêkê de jî bikirana yan jî girîng di wexta xwe de me va tiştina bikirana me nekirin. Ez wisa bi kurtî bêjim 2002, 2001 me Berhemekî piçûk yanî ji bo esareta serok me roja me me tiştekî wisa çêkir. Du şertinê pir zehmet da. Bi înadîkî pir mezin ku eger min digot yanî min berê ji xwe re wisa dikir min digot cardin hinek ji min re bên were vê zehmetiyê bikişîn bi xwedê ez nakişîm ez cardin tiştekî wisa nakim. Ne. Em ez nadifikirim ez tim şaşbûnê kirî. Tiştên ku bi nirx bin, tiştên ku ew bin, tu girîng e zehmetiyê wan bikişînî, tu bi zorê çêbikî, zehmetiyê bikî. Yanê di vê alî de kêmasiyê di me hene. Ez wek Xelîl Xemî jî wê tim dibêjim, ji hevalê xwe re jî dibêjim, ji saziyê xwe re jî, ji rêxistinê xwe re jî, ji civata xwe re tim dibêjim. Wallah me kêmasî kirine. Me kêmasiya me herî mezin ew bûye, me xwe tim dayî bendê ku hinek ji me re tişta çêbikin ya. Em Kurd wisa fêr bûne. Em hêviyê xwe jî bi xwe nikan çêbikin. Em hêviyê me tim em dibin bila Amerîkayê, Rûsya, dinya bila hewerin me xilas kin. Ne Kurd yanî ewa me yî kembaxiya me yî herî mezin di vê sedsalê de ew bû. Heyanî ku siyaseta Kurdê azad nehat tim wisa bû. Em di va xebata xwe de jî wisa bûn. Ez difikirim dirim ya min çiqas sal mixabin kiriye ya. Helmîzeke 2002 niha tam 22 sal derbas dibin. Min berhemekî wek wa berhema roja me ku ji bo ew min nikarî çêbikira. Ez zanim bandora wê heta niha jî heye, ew bandora wê niha şikandî jî. Mesela enî va nîqaşa işte wê rojê min û Hekîme wele Hekîm Serxwend me be. Yani nîqaşet me temen em hinekî li ser vê rabinevdin. Ya em çima tiştê dosan nakin? Yani vê munasebetê ji wê dixwazim bêjim işte niha bû 15 tebaxa me tiştek hazir kirî belkî tê bipirsê jî ez bawer dikim. Bi munasebeta çilemîn salvegera 15 tebaxê wek tev çand berhemek hazir kir. Bi çend gotina behsa wî jî bikê baş dibe mamoste. Erê ez zanim ku vîdeo gelekî dirêj bibe û ez wisa jî bêjim. Ez lêborîna xwe dixwazim. Dema dikevim vê nîqaşina ez nikarim ji nav derkevim zanî. Ez lêborîna xwe dixwazim di alî de. Estağfurullah yani çiqas saeta ji ez gudarê bikim kêfxweş dibim. Ez zanim tu Ya yekê qasî min fehm kir mesela hin tişt henin bi serê xwe mijara bernameyekê de ne mesela falan berhem çawa hat çêkirin çîrokeyî mirov dikare bi saeta gudarê bike. Eynî wisa ye hevalê me. Erê xebatekî wisa demekî kurt a yani ev du meh ne xebatekî wisa bêguman me nîqaş kir me gelekî ew ê me ser çêbûn. Na tev hevalê Hekîm Sevqan hinekî ewa me heye ne yani hiqûqekî me yî berê bexdiran dixebitin heye ewekî me yî helbestvanekî baş e Hekîm ez ji çavê min de. Kedkarekî dest Erê gelek berhemên min wisa berhemên min ê popûler hene piraniya wan gişkî nivîsê yani helbestên hevalê Hekîm çima hew tiştekî me berdira aliyê bîrbaweriyê de yek aliyê bê nirîna hunerî de nirxandina hinek tiştînî ku me herhal me digîne ev du heye. Me dîsa nîqaşî lê şerê me jî tim berdiran yani li ser aliyê hunerê li ser her tiştî şerê me tim ama em heval yani ez wê bêjim. Me vê nîqaşa vê ew kir em bû 15 tebaxê fikir ya hevalê Hekîm Sevxan bû. Em ji bo 40 saliya 15 tebaxê me re dikanî çi bikî? Yani bêtirinekî ser vê belkî bêtirî mehekî dudiya me nîqaş kir. Me piştre dest bi xebatekî wisa kir. Hevalê Hekîm him muzîka wê yani awaza wê melodiya wê çêkir û li ser wê jî peyv nivîsandin. Bêguman peyvên ku çêroka 15 tebaxê tê de heye. Çêroka Kurdistanê 15 tebaxê wisa ez bi wê manê bêjim di alî bi zimanekî hunerî wisa nivîsan û îca me xwest ku demekî nebe na derfet zêde hene ne wek berê mirovekî akademisyen muzisyenekî welatîkî min heye li aliyê Fransayê dimîne bi sala em ev di nas dikin derfet çênebê em ev di re bixebitin. Ama yani aliyê muzîkê de akademisyen e, senfoniya dikanê binivîsînê orkestrayên mezin. Îca me ew vê carê me da navê Mîr Ednan me me xebata da destê wî kompozisyona wê tevayî nivîsand di demekî kurt de yani me çêroka 15 tevayî jê re got. Camêr wisa bû ku xwedê şev û rojê xwe xistin yek. Me jî li vir wisa kir me gond ew ê yani me got niha em dibin hetanî na tiştê me mayî tenê mîkserê wê mayî. Mîks were çêkirin mîks û mastering e. Ewa jî me niha şandî soz dane me ku di 13 mehê de xilas bibe. 13 mehê de bikeve dest me. Ev bername wextê ku hat çapkirin hêvîdar im ew berhema we jî hatibe çapkirin. Saeta we xweş be. Erê, em dibîn înşallah em ê wisa diyar gelê xwe bikin. Hêvîdar im ku em bi hev re hemî temaşe bikin û li gelek berhemên wê din jî guhdarî û temaşe bikin. Gelek spas dikim mamoste. Wek hêja min got yanî her her berhemek çîrokek xwe heye û bi saeta bi rojan jî li ser vê axaftin têr nake. Divê were axaftin jî ji bo ku ev tiştek wêje be jî we behs kir gelek girîng e. Yanî gerek em dîroka xwe ji bîr nekin. Yanî dîrokek tijî ked û û tijî berdêl in. Yanî dema ku mirov dîroka xwe ji bîr bike mirov nikare siberoja xwe jî bivîne. Ev ev tespîtek. Ev pêşiya xwe nabîne wê demê. Erê ev di her warî de wisa ye aliyê hunerê de aliyê civakî de. Hêvîdar in ku ev nîqaşa me jî yani biçûk be jî bandorekî yani bi xizmetek ji bo wî tiştê mamoste gelek spas dikim ji bo we. Spas dikim hevalê Amed. Ez jî spasî te dikim. Hem her demê dixwazim ku vê qenala te her kes bişopîne. Hêdî dinya ev dinya dîgîtal wisa ye yanî em girîng dengê xwe bigînin. Taybetî jî qenala te yê kurdî ez dixwazim ku zêde pêşkeve. Kesên me guhdar dikin her kesî. Ji bo gelek xwe em dixwazin li her platformê de bikin. Gelek spas dikim. Spas dikim sax bî. Bimînin di xweşê de wela Amed. Ser çavê min. Ser serê min.